Hêzên Iraqî roja Sêşemê li nav kavilên nexweşxaneya sereke ya Mûsilê geriyan piştî kontrolkirina taxê roja Duşemê. Ev cihê dawiyê ye me li taxê Şîfa rizgar kir. Çekdarên DAIŞ'ê hemî hatin kuştin. Bi hêviya Xwedê Yekîneya Bersivdana Lezgîn amade ye Iraqê hemiyê ji bakur heta başûr rizgar bike. Li Bexdadê Serokwezîr Heyder El Ebadî hêzên Iraqî pîroz kirin. Ez hemî şervanên dilêr û malbatên Iraqî pîroz dikim li navçeyên rizgarkirî û cihên diyên Iraqê ji bo vê serketina mezin li Mûsilê û ji bo têkdana dewleta sexte ya DAIŞ'ê. Di dema axaftina Serokwezîr de berxwedana tund a çekdarên DAIŞ li bajarê kevnarê Mûsilê berdewam e. Cihê ku erebeyên leşkeriyên mezin nikarin derbasî cadeyên teng bin. Operasyona hikûmeta Iraqê a rizgarkirina Mûsilê ku di meha dehan a sala borî de dest pê kir, roj bi roj ber bi dawiyê ve diçe. Gelek sivîl hatin kuştin û derdora 750,000 kes ji bajêr derketin. Em rastî tîbûn û birçîbûnê hatin. Em di nav sam û tirsê de jiyan. Em di malên xwe de nêzîkî du mehan girtî man û me nikarîbû li derve jî temaşe bikira. Ebadî got vegera xelkê sivîl bo malên wan ew xema sereke ya hikûmetê ye. Me ferman dane ji bihêzkirina hemî hewlên vegerandina seqamgîriyê bo herêmên rizgarkirî. Tîmên me yên niştîmanî û xwecihî li Mûsilê kar dikin û hin welat alîkariya nûvegerandinê dabîn dikin û her wisa alîkariya xelkê bêşûnûwarbûyî dikin. Mûsil ji sala 2014 ve di bin destê DAIŞ de ye û axaftina Ebadî tê di salvegera sêyem a ragihandina xîlafeta Îslamî ji aliyê serkirdeyê grûpê Ebû Bekir Bexdadî li mizgefta mezin a Mûsilê.